Piştî çend mehan ji zorkişandina di siyaseta hundir de Serok Donald Trump berê xwe daye siyaseta derve da ku balê bikişîne, bi taybetî li ser Bakurê Kûriye û êrîşên leşkerî yên dawî li Sûriye û Efxanistanê. Right now the world is. Di dema niha cîhan pir li hev keftiye lê ez hizir dikim li dema dawiyê de wê bibe cihekî zor baştir bo jiyanê. Ez dikarim vî tiştî ji ber xwe vebêjim. Ez wê bi dawî bikim da ku gelek baştir be ji jiyanê re ji ber ku niha pir kirêt e. Rêberê Komariyan di Senatoya Emerîkî de Mitch McConnell dilxweşiya xwe ji gava leşkerî re diyar kir. An interesting message to a lot of our adversaries. Peyameke balkêş ji gelek rikberên me û alîgerên me re jî li dor cîhanê ku hikûmeta niha wê ji ya berê bihêztir be. Lê belê Trump rastî kêşeyên hundir yê Amerîka dibe. Got di xwepêşandanên dawî de xwepêşanderan xwestin ku serok baca xwe ya salane eşkere bike. Ji ber wê jî hin pevçûn di navbera rikberê Trump û alîgirên wî de li wîlayeta Kalîforniya derketin holê. Wekî din jî hin mijarên serekî yên siyaseta hundir mîna bîma saxlemiyê û hin kêşeyên din hatine rawestandin li gorî rêberê Demokratan Chuck Schumer. Wê rastî kêşeyan bêt eger ew xwe neba ortê. Em li benda wî ne ku bike. Ji destpêka dema serokatiya wî Trumpê kêşeyan dikişîne ji aliyê hêza piştevanên wî ku herdem lewaz bû, wisa şirovekar Sara Binder dibêje. Trump bi rêjeya di asta dîrokî de nizm dest pê kir. Tevî ku di nav komariyan de ew rêja bi piranî bilind be jî ew piştevanî ji bîçek ketiye xwarê. Loma di siyaseta Amerîka de zehmet e ku li ser piştgîriyeke wiha kêm hevalbendiyên berfireh bêne afirandin. Dibe ku baştirîn hêvî ji Trump re ku kêşeyên hundir serrast bike ku piştevaniyê ji Demokratan wergire. Ew tijî komariyan pir tore dike li gorî şirovekar William Galston. Di nerîna min de ger hikûmet bi rastî dixwaze berê xwe bi vî alî de bide, divê giftûgoyan bi demokratan re bike li ser baca salane û pêşxistina hin tiştên sereke di welat de. Di nava kêmtir ji 100 rojan ji serokatiya Trump niha ew hewl dide ku terazoyan di navê kêşeyên hundir de çê bike li gorî guherînên cîhanî yên bilez.